Evar baş temaşavanên hêja di destpêkê de ji ber ku mehnek dereng dest pê kir em lêborîna xwe ji we dixwazin ji ber hin sedemên teknîkî bi rastî me dereng dest pê kir. Îro bi sedema ku cejna zimanê Kurdî ye me xwest em li ser cejna zimanê Kurdî bi birêz Zana Farxînê re were li ser vê mijarê hinek şîrove bikin, li ser mijarê agahî bidin we. Di destpêkê de ez dibêjim cejna hemû cejna zimanê Kurdî li hemû Kurd û Kurdistaniyan pîroz be. Pêvê girêdayî bi rastî mirov dikare bibêje piraniya îradeya gel şaredariyên HDP hatine desteserkirin. Dîsa 5 heb şaredariyên din hatine desteserkirin. İradeya gel hatîbin pêkirin. Em vê rewşa nedemokratik şermezar dikin. Em dibêjin kes nikare îrada gel bin pê bike. Me got Pazdê Gulanê cejna zimanê Kurdî ye. Divê di vî warî de hinek em agahî bidin çima Pazdê Gulanê. Ji ber ku di Pazdê Gulanê de kovara hawarê ji aliyê Celadet Alî Bedirxan ve Pazdê Gulana 1932 de li paytexta Sûriye Şamê ji aliyê Celadet Alî Bedirxan û gelek rewşenbîrên Kurd ve cara yekemîn hatî weşandin. Bi rastî taybetiya vê kovarê çi ye? Cara yekemîn bi alfabeya latînî hatî amadekirin. Hem latînî hem erebî. Ev gelek giring e bi rastî. Pêvê girêdayî mirov dikare bibêje hem kurmancî, hem soranî, hem zazakî nivîste de cihgirtine. Bi tevahî 57 hejmar derxistine. Hejmara dawîn di Pazdê tebaxa 1943 de bi dawî bûye. Ji ber ku ev roja giring hem ji bo zimanê Kurdî hem di nava Kurdan de bijî di sala 2006 pêve wek cejna zimanê Kurdî ev roj tê pîrozkirin bi rastî. Niha em dixwazin bi birêz Zana Farxînê re li ser vê mijarê hin nîqaşan bikin. Birêz Zana Farxînî hûn bi xêr hatin, serselam serçavan re hatin. Kêrdar bê spas malê ava. Birêz cejnatê jî pîroz be. Sahibî cejnate û ya hemî gelê Kurd niha me şetkinî yawan jî pîroz be. Spas malava. Birêz ez dixwazim vê tiştê bibêjim. Zimanê Kurdî li ku ye? Rewşa zimanê Kurdî çi ye? Di çi astê de ye? Ev 88 sal kovara hawarê hatî çapkirin. Em li ku ne? Îro zimanê Kurdî di çi astê de ye? Ez dixwazim li ser vê mijarê hûnêrînê xwe bibêjin ji me re ji temaşevanê me re. Fermû. Welê ez vê bibêjim di çarçoveya Bakurê welêt di vê sînorê de ez bibêjim. Ji ber ku her devereke welêt xwediyê rewşê ji hev cuda cuda ne. Em bidîm nekeme wî sînorî rêgava ku merê sala xwe dide hejmara pêçîniya hawarê û nivîsa wê ya destpêkê sedemê derketina kovarê û nivîsa Celadet Bedirxan ku qasî li gelê Kurd dike hem o dibêje em di heman konafê de ne. Dîsa bi wan helwesta em dixwazin hawara xwe li gelê xwe daxin ay dike hebin êşa zimanên me êva eleqedar çanda me di xeterê de ye. Ev ziman eva 86 sala 8 sala hediye em nizanin ji avakirina komarê û heta niha bi vir ve tim dibin pest û pêkutî tehdê de asîmilasyon li me tê kirin. Ziman hatiye qedexe kirin li dibistana nayê bikaranîn perwede pê nekirin. Azî dewletê yê gelemperî bi vî zimanî kar û xebat û xizmat nayê kirin. Lê ji ber vê yekê jî ziman her ku diçe lewaz dike. Yani bi taybetî qesta me jê zimanê devkî ye. û axêverên vî zimanî her dişe kêmtir dibin. Lê di gel vê yekê di van 20 salên dawî de bi bedêlê giran bi hewildanê giranbiha di warê zimanê nivîskî de pêşketin. Elbet çêbû
گشه پیدان پیچی بون کانالین کو اب زمان کاربه خواته دا به هر کینه ایده بون وکی رادیو تلویزیون و روزنامه و کووار و مدیا جواکی و انها وکی که ام پی وشانی دکن ام پلاتفورم دیجیتال دوان وارد انها زمان متی بکارانین نه بلگوری دلیمه لی اف تیر ناکه جبر که دربیا وان سال دورو دریج یا لکردی گلک خداره درمان کرنا بی دردیجی وسا به چند روزا و به پیروز کرنا روزین وها به هفته چاره سر نابه لازمه که هشمندیه که خورتر به گل کرد چه ببه همج عالیه که به لخول زمان خوب به خودی همج جبو که زمان به زمانه که پرورده به خود استاتویه که رسمی فرمی تی کوشینه خوب بردام بکن Divirde mirov dikare bandora asimilasyon û oto asimilasyonê çawa şîrove bike birêz? Niha em buha xwe bipirsin asimilasyon oto asimilasyon. Belê asimilasyon çi ye? Neteweyek, gelek, xelqek, çandek, çawa tê qedexî kirin, çawa tê asimilasyon kirin bi çi armancî gava ku mirov pirsê van Bersivê van pirsa digere dibîne asimilasyon çi ye? Asimilasyon ev e ku tu yekî ne ji xwe bişibînî xwe. Gelekî ne ji xwe bişibînî xwe. Çandeke ne ji xwe bişibînî xwe bikî ya xwe. Serî li van metoda dikin. Ev jî çi ye? Biriya qedexekirinê û bi sepandina zimanê serdest. Di perwerdeyê da li dadgehan, li saziyên dezgehên dewletê, di çapemeniyê da de hemû qad û warê jiyanê da ku tu zimanê serdest li ser yê dinê ferz bikî ku ji binî wî zimanê bi zimanekî din ned û nestînin. û bi qonexa demêra hêdî ji xwe ji koka xwe ji raboriya xwe ji çanda xwe dûr bikeve ji dûrkitinê wê de tir bibe neyarê xwe bikeve rewşeka wisa ku xwezî nebixû raboriya xwe lê biya serdestê xwe bîne. Îja kesê ku bi vê zihniyetê mezin bûne bî ku haya ma ji wan hebe bi piraniya Musa bibêjin bî hemdê xwe tiştê ku li wan qewimiye wekî tiştekî normal dimînin û bi zimanê serdest de bi gelê xwe ra jî di dew distîne. Bi zimanê serdestan dixwaze belkî gelê xwe ji vê xewa xefletê hişyar jî bike. Lê bi zimanê serdest da gazî li gelê xwe dike ku xwe ji vê bindestiyê jî derîne. Lê amraza dan û stendinê çûbiye bûye zimanê serdest da. Bi wî zimanê serdestan mixabin em xwe jî asimle dikin. Îro civaka Kurd li Bakur çi qas asta perwerdeya wiyana bi zimanê Tirkî zêde dibe pêra eleqedar mixabin asimilasyon jî zêde bûye û di nav wan ferdê asimlebûyî da mixabin zarokên ku bi Kurdî na lê bi Tirkî mezin dibin radibin û me behsa asimilasyonê kir ev gelê Kurd na xwe bi rêxistê kiriye xwedî gelek saziyên cûr be cûr yên ku diqatin cihê da kar û barê xwe yên siyasî yên ji bo maf û azadiya dimeşîn hene lê tu dibînî ku bi giranî zimanê wan ne bi Kurdî lê bi Tirkî ye. Cibînê wan bi Tirkî ne, dan û stendinê wan ê bi hevra bi Tirkî ne, minaqeşê wan ê bi hevra bi Tirkî ne, perwerdeyê wan ê navxweyî bi Tirkî ne, diçin li mala em bibêjin xebatê siyasî dimeşînin bi Tirkî bi piranî dikin. Em bibêjin medya ku aydê me ye bi piranî zimanê wan bi Tirkiye ya jî ê ku zimanê wan bi Tirkiye qedr û qîmetê wan li gorî ya Kurdî bêhtir li jore ev jî dibe sedemê oto asimilasyonê. Yani mesela ji bo hunermendên me bibêjin bû stranbêjên me bibêjin pirî jê ji binî zimanê wan ê ser sahneyeke be ku strana xwe bi Kurdî dibêje jê şûde jiyana xwe bi Tirkî didomîne. Şanogerê me wisanin, nivîskarê me hema bêjin wisanin. Em hemî hema ketine wê rewşê. Mixabin em 24 saet bi zimanê xwe najîn.
24 ساعت ام چاندا خو و ناگهزن نفشه خو لدو هات اف مثلا چرخا زورينا چرخا اوتو سيمولاسيون سپاس مرود ام دخوازن هنه که لسر اوی باخفن براستی 1932 دیان ده هوار درکتی لی به هواری و گریده پشت هواری جی گل خبات لسر زمان هاتنه مشاند گلو مرود دکاره دوی واری ده چی ببیجه جوی روژه حتی ایلو 88 سال درباز بویه چی خبات هاتنه مشاندن خباتین چواد دکشان آسته ده هاج آلیه وشانی و هاج آلیه ام ببیجن کوملیه تشتیندنه دوی واری ده هم چی ببیجن گلو؟ البته مروم نکاره ببیجه گاوا کو حوارم ببیجه طبیق خستم بج حوار الفابای لاتینی و کرمانجی مدرنه او به تایبتی جبو باکور چونکه روشا باشور جدایه روشا روژاوا نها جداتره روژالات دیسا جی باکور چیتره دواری آخافتنا بزمان ده یا جی پاراستنا زمانی چاندی و نرخین گل چاندی ببیجن لیل باکور روشا که او قاس بیا مجبومن یا دلخوشکر نه البته چه بون تو 8 سال ناورا در باس بیه بلکه مثلا از خود ام وک از تام خوک نمونه بده نشان دادن بلکه دو سال وقت می لیسه و دبستان دسپیکی یا جی ناوین ده کتابه که به کردی من نکرو پیدا بکرم بدی تا بخونده ایرو لهر دره بس تدریجی کتاب کردی دبه ای والله از به یکی وحد بجم نه زمان کردی به تایبتی کرمانجی لباکور جعالیه نویسکی و جعالیه ستاندارده و جعالیه هلبرینا بوی زمانی و گاوین گلک باش هاتنا بیتن داوی ججی نه بوی زمانی مگویا تلویزیون هنه نه یک نه دو نه سه یعنی سال بریا سال 8 گشگو کن رادیو اریوانی رادیو بغداد یا تهرانی بشیوان کردی گوداری بکن بویج بینی ساعتی چه داتا سرم اون تزانی یعنی جبروان خشخشا منی کارو او رادیو تماشا بکرنا ایرو نها او سینور هات نه هلانی ایرو اینترنت سینور جناب هلانین کانال ساتلایت ای تلویزیونا ام ببیجن او سینور کو دنابر ما ده هاتون آواکرن قول سوران ما بزاند و نجوان در باس بچون لی چندی پیشکتنه و هبجی به و علاقه زمان می دبکی قصدم زمان دبکی جه اوه یعنی جواک هجمار نفوسات ته ایدی هر دچک کمتر به زمان خود دجی به زمان خود دب دسینه او وی زمانی دکاره نقلی نفشین دوهاتی بکر پرسگیره که مزن اوه یعنی زاروک دادی گوتنک واه یا زاروک چنه زاروک آینده یا نتوه اکینه دهاتو یا نتوه اکینه سر چوا لیج بو گله که زمان وان قدخه کرنه گله که زمان وان پرورده نای کرن هر وها یه وجینر وی زمانی جی یک وی زمانی ددن جیاندن جی دیسا زاروکن اگر زاروک به وی زمانی رانه بین و هر هجمارا کسی که وی زمانی ده پیوین کم ببه او تنه او زمان ده دوی کارو پیرادا بمینه این نخواندن دا بمینه جبوی زمانی خطره مزن سری هل ده دوی های مجبیه کی هبه اره گوتنکه به ترکیه تدی جناج کرمانجی هم دکارن ببیجین ون آلیه والا یه قدحه ببینن آلیه تجاجی ببینن لیجبو ما یا گرینگ او آلیه والا یه قدحه راسته دوی زمانی دی تنی نه به زمانی کالو پیران به زمانی محمیان به زمانی جیانی دوی واری ده براستی هر چه خاص کدام کم بجی امی هنک تشتن دیسا بینن زمان بفکرک با اوایک درکت هوله دیار لهوله زمان هکنه آخافتن تنی وک زمانی نویسکی بمینه اوی روژک شو هوله رابه اری بنویسکی اوی هبه لیده آخافتنی ده اوی تو نبه دوی چرچوهی ده دوی گلو مروف خباتین چاو بمشینه چه بکه
gel çi bike, siyasetmedar çi bikin, dayık çi bikin, kesendin çi bikin, rewşenbîr çi bikin. Divî warî de mirov dikare çi bibêje, çi pêşniyar bike, çawa be em dikarin dibe ku heta nebe zimanê perwerdehiyê em ê nikaribin rasterast pêşî li asimilasyon an jî oto asimilasyonê bigirin lêbelê ji bo ku ziman hinek din pêş ve biçe di nava gel de bê bikar anîn mirov dikare çi bike. Divî warî de gelo hûn dixwazin çi bibêjin, divê em çi bikin? Divê de ji bo vê mijarê ya ji bo meseleya zimanî ez du rêya pêşkêş dikarim bikim. Yek jê ew e ku em li dijî xwe bi xwe re pêkoşin. Şerê xwe bi xwe bikin. Ji bo mesela ku em zêde asîmle nebin û ew çerxa nekevin nav diranê wê çerxa oto asîmilasyonê. Ji bo wekî çi ye? Elbette dam û dezgehên gelê Kurd. Partî rêxistin, sazî, komele, waqif çi dibe bile yani ew derdora rêxistinkerî ya organizebûyî divê bêtir ji berê bêtir êdî bi zimanê xwe têkoşîna xwe bide. Yani bila zimanê têkoşîna Kurdan bibe Kurdî. Zimanê têkoşîna Kurdan bibe Kurdî. Çi dixwaze bila bixwaze, ji bo çi tê dikoşe bila bikoşe lê bi zimanê xwe. Çi nivîskî, çi devkî. Ev aliyekî meselê. Aliye duyemî divê Kurd bibin xwedî plansaziyeke zimanî. Polîtîkayeke ziman hebe. û ji bo ku ev ziman demek berî demekê ya ji rojekê zûtir bibe zimanê perwerdehiyê, bibe zimanê dibistanan, bibe zimanê dan û stendinê, di hemû qadê jiyanê bê bikaranîn. Ji bo vê divê bi dewletê re dan û stendin bê kirin ya jî daxwazê bê kirin. Çi dwarê siyasî de, çi dwarê lobiye de, çi dwarê dîplomatîk de divên ji bo ziman, çand ku ev êdî mafê bingehîn yên mirovahiyê ne û wekî şîrê dayika mirov helalin ku dünyaya pêşketî ya demokrasî xwaz gava ku behsa êdî asîmilasyonê qedexkirina ziman û çanda tê kirin dibêjin em di kîja sed salê de dijîn ew sed sal bihorîn çûn ji wan re gelek xerîb tê divê em wan qada jî divê warî de hişyar bikin hişmendiyekê hem ji bo xwe çê bikin hem ji bo ku em ji dewletê vî mafê desteserkirî wergerînin û rojekî berê rojê bikin zimanê dibistanê da ku zarok bi hêsantir bi vî zimanê rabin. Ez ê nimûneyekî bidim me behsa perwerdeyê kir û asîmilasyonê dikir niha mesela welatê wekî welatê Baskiya, wekî Katalaniya, wekî Skoçiya devletê miletê wisa hene ku zimanê wan hatibû qedexekirin heta ku ew maf dest xistin êdî kal û pîr jî êdî nikaribû bi zimanê xwe bipeyivin. Êdî berevajî Kurda zarokê ku diçûn dibistanê bi zimanê xwe nû yani em bibe zimanê xwe dizanibûn kal û pîrê wan piçek pê zanbûn dê bavê wan nizanibûn. Îja kal û pîrê wan di navbera dê bava û zaroka de bibûn wergêr. Na ême Kurda ji wekî kesê wekî me di navbera zarokê xwe dê bavê xwe de em wergêrin tercûmanin. Divê em ji bo ku em nekevin wê rewşê û berdeweya zimanî hebe divê em ji bo wan yeka jî tê bikoşin hêza xwe ji bo bi destxistina mafê zimanî jî bikar bînin û bi zimanê xwe têkoşîna xwe bidin. Mamoste dixwazim tiştek din ji we bipirsim. Bi rastî gelek girîng e mirov dema zimanê xwe di mal de, di bazarê de, di jiyana rojane de bikar neyne heta astek ziman tê jî bîrkirin wek wê jî got êdî em di navbera kal û pîrê xwe û zarokan de wek em bibêjin wergêr em ê bimînin ev pirsgirêkek mezin e bi rastî ji ber wê sedemê jî pirsgirêka mezin ji yek ev e niha hin gelê me dibêjin ku em zimanê akademîk nizanin ji ber wê sedemê em xwe nikarin îfade bikin. Ev bi rastî pirsgirêkek mezin e gelo di cîhanê de herkes bi zimanê akademîk de axive.
ev yek ya duyemîn jî ez dixwazim pêvek girêdayî ji ber ku li Bakur fermo mamoste fermo bêje. Jarek bêjim zimanê akademîk tiştekî ne rast e ku em dibêjin ji bo vê yekê. Zimanê akademîk çi ye zanin? Yani zimanê akademîk de akademiyayê da tê bikaranîn. Uslûbeke wî zimanê ye. Yani hema çi bê berdevê mirov mer nabêje bi wê termînolojiyê bi wê bi wan têgiha û bi wê uslûbeke akademîk li gorî elmî te dipeyivî ew e zimanê akademîk. Lê qesta me ku niha serê tê xebitî zimanê standard e. Zimanê nivîskî ye. Ew jî li gorî gramerê diçe. Ne li gorî filan devokê ya bêvan devokê. Niha divê em kesê ku piçekî di nav nênîkê de bêjin ê ku bi wî zimanê akademîk dipeyivin. Hem ew û hem kesê de bila nazê xwe bi kesê de nekin. Devoka xwe li ser devokê din ferz nekin. Xwe û devoka xwe ji devokê din mezintir nebînin. Hemî devok, hemî zarava lehçeyê Kurdî malê me yê müşterekin. Ew hemî dikîjin hebû din zimanê me, xezînaya zimanê me, zengîniya zimanê me pêktînin. Em divê cesaret bidin însana bila her kes bi devoka xwe bê tirs û endîşe bikare bipeyive. Divê em teşvîq bikin. Yani torîya xwe bira bibêje, em bibêjin serhedî serhediya xwe bilebêje, meratî û meraşî bi meraşî û meratiya xwe bi devoka xwe bipeyivin, bêdanîniya xwe bipeyivin, hekarî colemêgî şirnaxî biya xwe bipeyivin, amedî nizanim wanî û agirî biya xwe bipeyivin. A muhîm ev em ji hev fêm dikin nakin. Dibe telafûzê me ji hevû din cuda bin, lê piştre mirov dikare hêdî zimanê xwe yê devkî li zimanê xwe yê nivîskî bîne. Ew jî bi piranî bi xwendinê çê dibe, bi perwerdeyê çê dibe. Em vê yekî jî ji kal û pîra xwe qet naxwazin, tenem ji kal û pîrê xwe dixwazin û ji kesê xwe ku bi zimanê xwe dizanin dixwazin bi zarokê xwe ra, bi her kesî ra bi vî zimanê xwe yê şîrîn bidin û bistînin. Ji bîr mekin me emanetek ji dê û bavê xwe stendiye, em wî emanetî bi xwe nebin gorê, teslîmî zarokê xwe dahatiyê xwe bikin. Ev jî bi axaftinê pêktin. Mamoste mijarektin ez bibêjim niha li Bakur du zaravet tê bikaranîn. Li Bakur du zaravet tê bikaranîn. Kurmancî zazakî an kirtkî an dimilî. İdî çawa xwe binav dikin, ji ber ku bi çend dawa em xwe binav dikin. Divir de pirsgireka mezin ev e mînak em bêjin li cihek wek Amedê dema hevalek me bi zazakî an bi kirtkî diaxive, hevalek me bi kurmancî diaxivin, dema tên ba hev zimanê hevpar wek Tirkî bikartînin. Ev pirsgireka zaraveyan divê mirov çawa şîrove bike gelo. Çawa be ji ber ku pirsgirekek mezin e. Yani di heman demê de em kirtkî jî an jî zazakî jî em asîmîle dikin. Ev jî meseleyek din e. Mixabin wisa çê dibe. Lê çima gava ku kurmancek ku em gotina amiyane bibêje, kurmancek ku soranê tê cenev çima zimanê Erebî ya zimanê Farsî ya zimanê Tirkî nave zimanê ji hev tê giştînê, lê gava kurmancek û kirmancek yani kirdasiyek û zazayek tên cem hebû din, çima zimanê wan ji hev femkinê dibe Tirkî? Helwestekil vir heye. Ji ber ku em ber bi ya hêsan ve dibezin. Em ya zor û zehmet ji xwe re hilnabijêrin. Ya sivik hilbijêrin. Mesela civîna da, ji derû cûna da dibêjin mesela hin hevalê me ku kirmanckî axêv he, divê belkî hûn fêm nekin ez ê berdarbezî kurmancî ez bêjim bextê te da me. Vê xetayê meke. Bi zazakiya xwe bipeyve, tu dikarî zazakiya siviktir bipeyvî ji bo ku îsanê din fêm bikin. Lê bila hewldanek çêbe, bila kurmancî hînî te bibin. Bila kurmancî zorê bidin xwe û zazakî fehm bikin. Çima zaza zorê didine xwe kurmancî fehm dikin, bi taybetî yê ku di nav çand û ziman de kar û xebata dimeşînin, lê kêm kurmanc hene ku me dîtine, kêm kurmanc xwînî zazakî dikin. Lê pirî zaza xwînî kurmancî dikin. Çima? Em mesela tahakkuma serdestî û bindestî ye. Zaravê kurmancî axeverê wê pirin, yek kirmanckî hindikin loma. Divê em xwecbê ew kê jî xelas bikin. Çawa ku soran û kurmanc tên cem hebû din bi sormancî dipeyive, belkî em û kurmanc û zaza bê cem hev bi navekî din em bibêjin ha nayê şevçî bêjin, divê wî bipeyivin. Lê me hewa dikarin bipeyivin yani.
مامۆستا توژی پێ ئاگاداری ئەم بەرکە هەرژی دناسن مرۆڤ دکارە کەلیمەی خۆی مشترک بە تایبەتی ئێ و دناو چاند و زماندا پچێکی کەملینە دزانە یانێ دکارە وان پەیوێ مشترک زێدە بکاربینە کو تێگەشتنە نابەرە واندا زێدەتر ببە یعنی ئەم هەلوەستەکە دەبێ مەر ببە خودی وێ هەلوەستێ ji bo bipeyve Mamosta em giran tên dawya bername xwe ez dixwazim di dawyê de hûn nêrînên xwe pêşniyarên xwe ji bo gel hûn çi dibêjin çi dixwazin çi pêşniyar dikin Kurd û Kurmancî di vî warî de jî hûn nêrînê xwe bibêjin em ê bername xwe piştre bi dawî bikin باشه ez wiha bibêjim neha çi kesê Kurdê hişyar pozisyona wî çi dibe bila bibe yê ku dibêje ez li xwe vegeriyê me ez xwe dinasim ez giringiya ziman û çandê dizanim ku evin yê neteweyekî dike netewe çi bi Tirkî bibêje çi bi Kurdî bibêje wek teorîk van tişta qebûl dike û dibêje jî ya jî dinivîsînin lê divê tiştekî em ji bîr nekin a girîng ne tespîta rewşê ye êdî a girîng ji bo rizgarbûna ji vê rewşê çi tê kirin em çi dikin lazim e em çi bikin ev gavê pratîk davêjin navêjin dixwe da li mala xwe li jiyana xwe em biban bîr û baweriyê ku em diparêzin dijî najîn û ew kesê ku li ser nabê te ê gelê Kurd ew kesê ku li ser nabê te tê bate ji te raya te dixwaze ya jî dibêje piştgiriya me bike ez ji bo te tê dikoşim bi wê ra kî dibe bila bibe bi xwe bi zimanê xwe bi çanda xwe bi nasnamaya xwe bide û bistîne wan mecbûrî axaftina zimanê xwe bike şert deyne ber wan bê êdî bese çimkî bila ev ziman nebe tenê wekî zimanê gundiyan zimanê nexwendiyan zimanê kêperwerdebûyan bila bibe zimanê rewşenbîra jî zimanê xwendaya jî zimanê siyasetmedara jî zimanê çi bêjim akademisiyena jî zimanê her beşên civakê bê wekî tiştekî normal Türkek çawa dipeyve İngilîzek Fransek, Almanek, Erebek, Farsek çawa normal zarok heft salî bir heta heftê salî derdekî wanê axaftina zimanî tineve çima yê min heye êdî bi tespîta rewşê nêbe cem min bi çareseriya were cem min û wekî bigo pêşî ji nav mala xwe em dest pê bikin da ku qet nebe bila zimanê navmarê pêşî bi Kurdî be da ku êdî derkeve kuçe û hêdî em zimanê xwe li hemî qada jiyanê serdest bikin ya jî qet nebe bikin zimanê yekemînê Kurda li Bakur digel Tirkiyê bila Tirkî nebe zimanê Kurda yê yekemîn yê perwerdehiya bila Kurdî bikeve şûna zimanê Tirkî bikeve şûna zimanê Kurdî ya ku niha têda ye û bi vê münasebetê cardin em cejna zimanê Kurdî ya gelê xwe pîroz dikin ne rojek wekî ku her roj cejna zimanê Kurdî be ku çawa di cejna da dilzîzî û hestgermî mirova çêdibe û sedeme wê evînê dibe wek helwestekî hişk bi canê meriv digire dibe weka tîreke eşqê dilê meriv dikeve dibe tim bi wê eşqê bijîn bi wê evînê bijîn bi wê hestiyarî û dilzîziyê li xwe û li zimanê xwe û li nasnama xwe û li aidiyeta xwe bibine gelek spas malê ava Mamoste spas mala te ava temaşevanên hêca wekî mamoste jî anî ziman bi rastî niha rêya li pêşeme ya yekê min çi ye axaftina bi zimanê xwe ye divê her kes bi zimanê xwe berî di mala xwe de di bazarê de di cihê ku kesek jî bi Kurdî bizane li wê derê divê em zimanê xwe bikar bînin bi zarokê xwe re bi zimanê xwe biaxivin li malên xwe li kolanên xwe
cihê ku em lê digerin li wan deran divê em zimanê xwe bikarbînin yekî wek mamoste lîsa anî ziman îdî ji aliyê xwendinê ve gelek berhemên Kurdî hene her hevalê me dikare xwe bigîne van berheman bi van berheman qet nebe xwendû nivîsînê bi zarekê xwe jî bidin hînkirin pirtûkan bi wan bidin xwendin ev bi rastî gelek girîng e ya din jî bi rastî di warê têkoşîna ziman de divê herkes barê ku ketî ser milê wî bi cih bîne û di vî warî de jî xebateke bimeşîne meseleya zaraveyan jî bila kes nebêje ez bi zazakî an Kurdkî nizanim hevalê me zaza an jî Kurd jî bi kurmancî nizanim wê demê divê em de qadên xwe de an em hatin bahev em wek zimanê duyemîn Tirkî bikar neynin bila hevalê me bi zazakî diaxife bi zazakî hevalê me bi kurmancî diaxife bila bi kurmancî biaxife di nava demê de ew ê ziman her du zarave bigihên hev rast e wek mamoste dîsa anî ziman divê heke em peyvên hevpar bikar bînin ji xwe piraniye peyvan wek hevin mamoste di vî warî de ferhengek em bibêjin bi qasê derî digre amade kiriye du ferhengên wî oy yekê jî pencerê bigre amade kiriye di vî warî de mara mamoste ava bi rastî yani berhemên me hene tenê mamoste te dixwest tiştek bigota yani em dibêjin tenê zimanê Kurd zimanê Kurdî bi rojek helbet nabe ziman tenê îro bîranî nebû em dîsa cejna zimanê Kurdî li hemû Kurd û Kurdistaniyan pîroz dikin em dibêjin biaxifin tenê biaxifin ji we hemyan re em dibêjin şev baş ji ber ku em guhdarî kirin mala we ava bimînin di xêr û xweşiyê de